Bismillahirrahmanirrahim. Salava Xwedê li ser we vegelê temaşevanên hêja qedir bilend xuşkûbirayên delal. Tim cara basa Pêxember aleyhisselam waxtê têkirinê em basa Ebûbekir jî dikin. Ebûbekirê hevalê Pêxember, xezûrê Pêxember gelo Ebûbekir kî ye? Di dû warî da derbarê Ebûbekir de dixwazim hinekî malûmata bidim we hinekî bi we bidim nasîn. Esas navê Ebûbekir Abdülkabe ye. Piştî ku divin Müslüman Pêxember aleyhisselam navê datîne Abdullah. Bi leqeba bî Atîq û Siddiq jî pir meşhûr e ji ber xatirê ku însanekî rastgo bûye, durist bûye, emîn bûye û mana ji ezabê agir jî hatiye azadkirinê. Belê piştî dibe Müslüman navê tê guhertin lê navê wî pirî meşhûr bi mana bavê têjika deva Ebûbekir, yani bavê Bekir, Bekir têşkê devara tê gotinî, bi wî leqebê jî pir meşhûr e. Malûm vê çaxê paşinav bi Tirkî divên soyadî qanûnî tune nebûye. Bi pirî însanan bi leqeb an jî bi kuniyê dihatin naskirine. 2 sal û çend me li pey sala fîlê yani sala 507 mîladî li Mekkî hatiye dünyayê bi gor rîwayet hinek din sala hinek din 3 sal ji Pêxember aleyhisselam piçûktir e. Di beriya Müslümantiya xwe da jî gelek xesetê wî qenc hebûne her wekî di heyata xwe da tu wextê Iraq ve nexweriye û îbadetê ji pûtara jî nekiriye. Bi îfet û namusa xwe jî ji her kesî ra wek mînak bûye. Ji mezinên yani ji naskirîn Mekkiyek jî ew bû û di ilmê tarîxê de jî însanekî pir zana bû xelpê dişêwirî tiştê tarîxî dirokî jî dipirsîn. Dema Hazretî Muhammed aleyhisselam bu Pêxember dest bi tebliğa İslamê kir ji bawermendên mêr yên yekemîn yek jî Hazretî Ebûbekir bûye. Her wiha yekemînê Xulefayê Raşidîn jî dîsa Ebûbekir e û ji eşereyê mebeşere yani ji wan deh kesên ku ji wan re mizgîna cennetê di jiyana wan da hatî yek jî ew e heta yekemîn jî ew e. Di saxiya xwe da ticariyê dikir, karî wî ticar bû ticariyê dikir, bi qasî 40,000 dirhem perê wê çaxê sermayî wê hebû. Lê piştî dema bû Müslüman malê xwe pirî wî di riya İslamê da di riya Pêxember aleyhisselam da xerç dikir. Piştî bû Müslüman gelek holeyên ku bûbûn Müslüman û xweyî wan zulm û heqaretê dikirin evî wan dikirî wan mervan û wan kolana dikirî bi perê xwe û azad dikir. Bi tevsiye wî û bi teblîğa wî gelekî sahabe jî bûn Müslüman. Em dikarin hin kesan wiha bişmêrin Osman bin Affan, Zübeyr bin Awam, Abdurrahman bin Awf, Sa'd bin Ebi Waqqas, Talha bin Ubeydullah hinek ji wan in. Ji ber di dema hicretê da ku bi Pêxember aleyhisselatu vesselam re bû Qur'ana pîroz behsa wî dike. Navê wî nabêje lê behs dike. Wekî dibêje ew Pêxember aleyhisselam hatê di mixarê da bûnin û Pêxember jê re dibêje la tehzen innallah ma'ana Sûre-i Tevbe ayet 40 divê tu xemgîn nebi lewra Xwedayê Teala bi me re ye. Ev ayet anê dereqê Hazretî Ebûbekir da nazil bûye. Heta dema cenga Bedrî kurê wî Abdurrahman netê da hemî malbata wî bûbûn Müslüman. Bavê Ebû Kuhafe temenî wî gelek dirêj bû ji kurê xwe Ebûbekir zêdetir emir kir hem xelîfetiya kurê xwe dît û hem jî mirina Ebûbekir dît. Hazretî Ebûbekir di hemî jiyana xwe da qet ji Pêxember nedixetiya. Ji zaroktî da jî dostiyekî wî Pêxember aleyhisselam re hebû. Hazretî Pêxember di gelek tiştan da bi wî dişêwirî lewra Hazretî Ebûbekir însanekî gelekî aqilmend bû bi vê münasebetê jî Araba ji Ebûbekir re digotin wezîrê Pêxember. Wan wisa navê wê danîbûn. Me got jî yekem însanên ku bû Müslüman yek jî Ebûbekir bû. Dema Pêxember aleyhisselam rokî ji çiya şikevtê da dihat rastî Ebûbekir hat û jêra 5 ayetê serê Sûre-i Alaq xwend İqra bismi rabbikellezî xeleqe û 4 ayetê pey wî re wextê xwend divê Ebûbekir vana guhdarî kir hema bi Pêxember aleyhisselatu vesselam re jî îman anî. Di pey Hazretî Xetîçê re însanê duyemînî bûye Müslüman Hazretî Ebûbekir e. Pêxember aleyhisselam duwarî îmana wî da
پر tiştekî giring dibêje. Dibêje îmana temamê insana bikeve alîkî mîzanê teraziyê, îmana Ebu Bekir jî bikeve alîkî dinê, îmana Ebu Bekir ja giştî zêdetir tê. Tiştekî pir meşhûr heye dibên di herbekî da Peygamber aleyhisselam gotiye kîj desê wan çi tê bi rejmera alîkariyê bikin. Divê Ömer di dilê xwe de gotî ez îja gerek ji Ebu Bekir derbas bikim. Çiqa cara ku mal top dibe Ebu Bekir ji me pirtir tîn tiya ez jî Müslümanım ma çima gerek tim ew ji me zêdetir bi. Diçin malê xwe dikir du perçe nîvî tînî tê û Ebu Bekir jî malê xwe giştî tînî tê. Tabi hay ji ev tune ne Peygamber aleyhisselam ji Ömer'a dibêje te çiqa sanî dibe ya Resulallah min nîvî malê xwe aniyat. Ji Ebu Bekir'a dibêje Ebu Bekir dibe ya Resulallah min temamê malê xwe anî. Aha ev gotina wî ya ku dibêjin îmana ümmetê giştik li alîkî û a Ebu Bekir jî li alîkî ve a Ebu Bekir girantir tê li ser vê ye. Hazreti Ebu Bekir nedirtirsiya cesaretekî mezin li ser hebû bi vê münasebetê jî ji kesî netirsiya îbadetê xwe jî eşkere dikir. Bi vê awayê hanê 13 salan bi Pêxembera li Mekkeyê sekinî li hember müşrikan mücadele kir. Ba angorê rivayeta Hazreti Ayşeteyê divê wextê emrî hicreta Pêxember hat Ebu Bekir giriya. Giriya got dibe ku Pêxember tenê here ez bimînim li vir. Dema basa mîraca Pêxember belav bû müşrikê Mekkî û Yahudîn Mekkî bi xwe eşxwar henek dikirin gotin deka merin cem Ebu Bekir jê re bêjin ka ew çi dibêje. Çün cem Ebu Bekir gotin êra îja mervê te dibêje derketime asmana çün mîracê tu çi dibêjî. Ebu Bekir dibêjî eger va gotina Muhammed be ez bêş ve pê bawerim ez bêş ve pê bawerim ez zanim ku rast e. Bi vê münasebetê jî leqeba Siddiq jê re hatî gotinê. Hazreti Pêxember û Ebu Bekir dema çûn hicretê yani emrî hicretê hat û ji Medînê derketin çûn di cihada di mağarê da sekinin qîza Ebu Bekir esma ji wan re xwarin amade dikir sê roja ji wan re xwarin dibir çû wê derê dewan. Dema ew Pêxember hatin derê şikeftê Ebu Bekir goya Muhammed tu bisekî pêşî ez şikeftê kontrol bikim ka tiştekî nebaş nexweş te de heye tune paşê tu bikeve. Pêşî çû evî mixarê şikeftê kontrol kir dûra ew Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam çûn têdan sekinin. Demek ki şunda müşrik hatin dibinê komutantiya Ebu Cehil da grubekî heta derê şikeftê hatin heta nigê wan jî dîtin gorî rivayeta dibîn kevekî ma derê mixarê hêlîn çêkirî li ser hêlînê sekiniye wana hatin derê mixarê nêrînî jî pîravokê jî konê xwe vegirtiye û divên em zeman wan da nekin li viranin bidin rê herin wana nigê wan dibînin Hazreti Ebu Bekir ditirse yani ji Pêxember ditirse. Dibe vana eger Pêxember bibînin û zirarê bidin Pêxember ew tirsa lê çidiş Pêxember dibêj Pêxember di dengê xwe neke dema du hev li cem hevdû bin ji bona rêya Xwedê li cîkî êsisiya jî Xwedê li cem wan e. û ayetî lazek berê me xwend divê la tazen innallâhe me'ana. Belê xemgîn nebin ewra Xwedê bi me re. Piştî sê rojan hed û şikeftê derdkevin berê xwe din Medînê dema diçin ber Medînê gundekê navê Kubayê digîjin Kubayê sê roja li Kubayê disekinin mizgefta yekemîn di devra İslamê da jî li Kubayê çêdibe. Dowra diçin Medînê. Ebu Bekir bi tevinek sahabeyên kîran va ji germê Medînê nexweş kev lêra hewa Mekkê û Medînê ve kevdûnine hewa Mekkê hinekî sar e û Medînê pir germ bûye. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wan re pir dua dike û divê ya Rabbi çawa te mekev me da wî şîrînkirin tu Medînê jî wisa bi me bidî şîrînkirinê da ku sahabe xemgîn nebin terka malê xwe milkê xwe zarê xwe zêrçê xwe kirine ji bo dînê İslamê ji bona dava xwe çûnî derketine. Tamamê dava wisan e. Mer wextê bi dava xwe re samîmî be gere mer her tiştê xwe bide berçavê xwe ji ber her tiştê xwe here û xemgîn jî nebe. Pêxember aleyhissalatu vesselam dema hêl Mekkî bû bi Hazreti Ayşe re nîşan datînin. Ebu Bekir lê teklîf dike dixwaze xîza xwe bide Pêxember aleyhisselam jî qebûl dikin. Wekî tê rîwayetan ew kesên ku li Pêxember îftira dikin edişe piçûk bî wiha bî Hazreti Ayşe te 14 salî bî bi gorî rîwayeta. Wextê nîşanî dikin 14 salî bûye.
Peygamber aleyhisselam saluni ve kişi nişanı dümünün Peygamber aleyhisselam zevici bir hanıma bir hafseteye bir yani ihtiyacı ve zevacı nebiş ber hatırı teklifa Hazreti Ebu Bekir evkas dostu bir samimi derya İslam'da evkasa hizmet ki ve münasebet hiç duhazın kıza kabıda Peygamber evşi teklifavi kabul dike yani sali kıza ki 14 sali bir belki ligori heneki iklima küçükün heneki iklima jimesine yürül geleki devletin dünyaya hem kızanın 14 salini merdikin Ebu Bekir de çekirna mizgevta peygamber lajı pişti Kuba'ya desilmediğini ligorca çeydikin anacı mescidi nevidin camiye peygamber tabi khedivi çakının nageleki mezun biye Ebu Bekir ji dve mizgevta de vaki karkereki vaki işçi ki teda kardıkı hatta camiye çeydikin Demi cengin ko peygamber düşüyor Ebu Bekir likeleka peygamber cidgirt. Tu vakteki viterka peygamber nekir. Misal vaki harba bedri vaki ahudi vaki khandaki vaki dinnaş cenga müreysi Qureyza Khayberi Mekki Huneyni Taifi tüm peygamber aleyhissalatu vesselam ravun. Cara terka peygamber nekir. Harba bedri da kurevi Abdurrahman le karşı be müşrikan ravun evcili keleka peygamber ve haber kore khoşer dikir. Her vaki Ebu Bekir gelek sahabi dinnaji lemer akrabay khazar khoşer dikirin levra doza imanı bu. Doza bavari bu. Doza davet doza bavari ja akrabati girintere baştıra yani jibona akrabati gelemer terka doza khaneken. Vaki mesela peygamber aleyhisselam ji sahabi yani Hazreti Hamza api vel cemi bu api dinnaji Abbas be müşrikan rabu. Lekeleka müşrikan bu. Beli de sala ne hicret eda le Medine qatlıqi çebu de dve demeda devleta Bizans kudkhas herema Şam Hicaz dager bike o Müslümanji mecbur bun lehember wan şer bikin o tedarika harbi cengi bikin ve münasebeti Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabiye rabu ki imkanı ve çıkası bu gori imkanı khoya malikari tobukin xamada bikin levra devleta Bizans Rum ve iriş binin serme bu xaza velati mezeft bike levra parastina velati mervaj cüz ek imana mervaya ve ji duxazım be taybeti ji civanı mey bavermend rabejim çava Peygamber aleyhissalatu vesselam axa parasti gele meclis axa pareza Beli dvi esna edajik dise Ebu Bekir çok as maliyeye tamamı mali xwe hani hati daya Peygamber aleyhissalatu vesselam. Pişti nekhoşya Peygamber de 13 Rabiul Evvel yani Haçti Hazirana şesidu düddi miladi da o Peygamber dve roji da roja düşemi de vefat dikin Hazreti Ebu Bekir dikin halife. Ku vefata Hazreti Peygamber belavdı be gelek sahabi xaşaş dikin o nizanı ve çağı bikin levra hatanı ve çağı her tiştivan bir peygamber bir hatanı hene kivi işdin derdik hemen demin va çağı dibe ku peygamber bimre gere peygamber nemre hatta Hazreti Ömer o sahirsti bir şuyla kadık şinin demin Muhammed çiğ cem Khadira da akıbı kaydı Musa peygamber ki beşe Muhammed meriye ezeseri vişevik Ebu Bekir vati be mirnavid hase mirna peygamber dice cem peygamber aleyhisselam anya ve maşdike o de beje dev bave min kurban tebin tud mirna khada jive ki jiyana kharandi evqasa kanji be mirna ta peygamberi daviliat le şan şerefat evqas mezine kumru ne kara le serte bigrim ya Muhammed tulbar khade mecbir nekin o bela em hertim de birat tedabın duvra derdike ve diçe Ömer sakin dike dve sakin be Muhammed'i insan ekibim birinci munavişi hak bum beri xadı Müslüman o dveşi ey gel insana xade yeke jvi beter xada tune Muhammed abdi xade u qasidi emrivi bu hakikat meydaniye Muhammed iri vefat kiriye kiş Muhammed ra ibadet kiriye abditi kiriye bera bizanıbe ku Muhammed mir ama kiş xade ra ibadet kiriye o xade ra ibadet etke bera bizanıbe ku xade saxem baqiye ebediye ez dixwazim vî emrê Peygamber aleyhissalatu vesselam ji we re bêjim Muhammed sirf qasidê emrî wî ye
diberiya wê da pêxember hatine ger bimire an jî bê kuştin hûnê para dîsa ser bîr û baweriya xwe din bizvirin. Êdî kîjan ji para bizvire ser bîr û baweriya xwe ew zirarê nade Xwedê, zirarê tenê digîne xwe berê Xwedayê Teala jî spasdaran wê xelat bikin. Ayet jî Sûre Ali İmran ayet 144 di ve ma Muhammedin illa Resulun kad xelet min qablihi rusul efe in mâte ev kutilen qalebtu ila akabikum ve men yenqalib ala akibeyhi felen yedrullaha şeyen ve seyezillahu şakirin. Ki kitêba Xwedê û sünnetê Resulî wî zexm bigire rastî dibîne kî wan her duya ji biqetîne rêya xwe şaş dikin şeytan bi mirina pêxember we nexapîne we ji dînê we neke firset nedin şeytan ku bi we re bikeve têkilayê. Ve ji gotina Ebubekir e. Piştî xeberdana Ebubekir bi tecizata cenazê pêxember aleyhissalatu vesselam re meşgûl dibin. Ensar li Seqîfa Benî Saadiyan dicivin û dixwazin Sa'd bin Ebî Weqqas ku reîsê qebîla hezrece bikin xelîfê pêxember. Hazreti Peygamber Ömer Ebu Ubeyde û hinek sahabeyên dinnan ji muhaciran digirin û diçin Benû Saîdê li wir dere xelîfetî de hinekî muzakere û nîqaş dikin. Ebubekir di navbera Ömer û Ebu Ubeyde da sekiniye bi destê herdan digirin radike bilind dike û sahabiya re vê gelî sahabiya ez dixwazim û ji wan her duyana yekî ji xwe re xelîfe qebûl bikin. Sahabe di nav xwe da dişêwirin hema Hazreti Ömer divê naxir wextê pêxember nexweş bû em tev dizanin ku Ebubekir li pêşa me îmamî dikir ez dixwazim Ebubekir xelîfe ilan bikim ez bixwe jî pê beyat dikim qebûl dikim yanî wan jî qebûl bikin sahabî tev sahabî wê derê sahabî wê derê tev xelîfetê Ebubekir qebûl dikin ama di wê demê de Hazreti Alî bixwe li wir tune bûye. Rojekî li pey wê roja cumeyê Ebubekir derdikeve di cumeyê de xutbe dixwîne di xutbê de bahsa xelîfetiya xwe û biryara ku do sahabî kiram girtine dibêje ew kesên li wê derê tev jî jera beyatê dikin. Yek ji wan jî Hazreti Alî ye. Hinek dibêjin ku Hazreti Alî bi tevî bênî Haşemiyan û hinek terefdarên xwe li mala Fatîmê civiya bûn di wê demê da û vana wextê xelîfe hilbijartibûn Alî ne li wê derê Alî xelîfetiya wî qebûl nekiriye heta çend meha beyat nekiriye ev rivayeta şaş e lewra hema li pey xelîfetî di cuma roja îniya yekemîn da di xutbê da Ebubekir xutbê dixwîne û Alî û her kesî pê ew dike pê qebûl dike yanî pê beyatê dike û tu îxtilafekî ji di nava sahabiyan da navbêna Alî û Ebubekir da jî heta Ebubekir wefat kirî tu wextî çê nebûye. Ji vî tê zanîn ku me got ew rivayetên dibêjin xelîfetî heqê Alî bûye û Ebubekir bi zor jê stendiye û xapandiye û nizam çi kiriye tu est û esasekî di wir da tune ye yanî kes nikare ya bi tu awakî vê îddianî ispat bikin. Yani ji xelîfetî Hazreti Ebubekir ra tu etiraz tune. Her çi qas pêxember di derbarê xelîfetî da tu wesiyetek nekiribe jî û tu tiştekî nenivîsandibe jî di derexê Ebubekir da gelek gotinî wî qenc hene di mizgeftê da ji bona Ebubekir gotiye û sahabeyê kiram jî sağ kirine. Mesela Pêxember aleyhisselam gotiye ku eger min ji xwe ra dostekî bigirta ji nava insana bê şibe min ji xwe ra Hazreti Ebubekir bigirta. Piştî Hazreti Ebubekir dibe xelîfe dertê mizgeftê ji sahabiya ra dibêje ez yê wê qenc nînim lêbelê îro ez hatime hilbijartin ji bo kar û barên we û bûm serokê we ger min wesifa xwe qenc pêk anî ji me re alîkariyê bikin ku min şaşîtî kir rêya rast bidin ber min middeyê ku min ji Xwedê û Resulê wî ra îtaat kir yani di çiziya Kur'an û hadîsê da bûm hûn jî ji min re îtaatê bikin
eğer min lehember Xwedê isyan kir wê ji wê çaxî itaam nekin lehember min derkevin. Aha xelîfetî jî viyaye bi min seroktî jî viyaye. Yani Xwedê jî di Qur'anê de werdivêje ji xwe îtaa Xwedê û Resulê wî û ulil emrê ji we bikin. Yani ew kesê ji we mümin û îtaa Xwedê û pêxemberê wî dikin. Belê her wekî pêxember wefat kir û insan te wefat kin roj hat Hezretî Ebubekir jî wê wefat bik. Ebubekir di 13 sala hicrî da serê meha cemaziyel axir da nexweş ket. Di nexweşa xwe da jî Hezretî Ömer di huzura cemaatekî sahabiyan da xelîfe imam tayin kir. Bi sahabî kiram ra istişare kir û got ez xelîfetiya Ömer münasib dimînim li pey min ez mirim wan Ömer ji xwe re xelîfe qebûl bikin. Hinekî sahabiya gotin Ömer exlaqî wî sert e, pir sert e, pir şidiya ye. Em tirsin adaletê baş pêk neyne jî. Ebubekir wana îqna kirin da wî da jî tev li ser wesiyeta Ebubekir bi xelîfetiya Ömer razî bûn. Xelîfetiya Ömer erê kirin li pey vefata Ebubekir ra Ömer bû xelîfê dewleta İslamê. Dixwazim çend gotin jî li ser şexsiyet û karakterê Hezretî Ebubekir bêjim. Bi duristî û bi teqwatiya xwe pir pêşva bû. Xweyî exlaqekî nerm insanekî mütewazî bû. Pir difikirî û hindik diaxivî. Bi angorê rivayeta Ayşeyê mirovekî çavbihêsir, dilbixem bû. Mirovekî rûspî bû, sakîn bû, lê rûyê xwe bi hinê boyax dikir. Di dema cahiliyê da jî herkes pê bawer bû û wî di mijarên malî da ji xwe re wek hakem qebûl dikirin û pê dişêwirîn. Hemî malê xwe di rêya İslamê de xerc kir û di dema nexweşiya xwe da wesiyet kir ku hemî maaşên wî yên di dema xelîfetiyê de stendibû û hemî erdên wî tev werin firotin û îadeyê beytulmalê bikin. Dema vefat kir ji xêrî devekî û kolekî tu tiştekî wî tu nebû. Di saxiya xwe da bi çar jinan ra zewicî bûn û şeş hev zarokî wî hebûn dema vefat kir. Hezretî Pêxember di saxiya xwe da pir methî Hezretî Ebubekir dikir û wekî lazêberî jî migot digot di însanan da min ji xwe re dost e bigirta minê Ebubekir ji xwe re bigira dost. Çünkü Peygamber aleyhisselam tek dostekî wî hebe ew jî Xwedayê Teala bû ji xwe re jî insana ji mexluqa dost nedikir. Peygamber di nexweşiya xwe da hemî deriyên mizgeftê girtibû lê deriyê Ebubekir tida dike tundir ew deriya vekirî hiştibû. Ew ji de nîşandayîn ku qedrê Ebubekir li cem Peygamber gelekî bilind bû. Ebubekir ji Qur'an û sünnetê baş fêm dikin ji wî jî di dewra wî da muxalifeta bi wî ra muxalifeta wî ya bi nasî ra bi Qur'an û sünnetê ra tu kesekî nedîtî natî sakir natî dîtin. Her wiha di dema wî da tu fitneyî jî çênebûbû. Wî digot li belê ez tabî pêxemberim ez nikarim ji nû ve hinek tiştan yani hinekî dînan qanûnan deynim. Çi heye Xwedê gotiye Pêxember aleyhisselatu vesselam jî me re şirove kiriye. Ew zatê pir hindik bi tenê 142 hadîs rivayet kiriye. Ji ber ku di tirsiya digot dibe ku ez watê hadîsê Pêxember bêjim rivayet bikim dibe ku ez şaş bikim tiştekî lê kêm bikim an jî lê zêde bikim. Ama di pey wê ra hin insana wisa hadîs rivayet kirin wisa derew dan ser hevdû ku bi milyona edî merim nizanî kişan hadîsê kişan hadîs nine ancak alimên jî İslamê pir baş dizanin muhaddisê pir baş hebin ew bikarin ji hevdû derxin. Lê wek mantiqî Peygamber aleyhisselam dibêje gotinekî ku gotin Peygamber gotiye bidin ber Qur'anê eger muxalifê Qur'anê nebe muxalifê aqlê selîm nebe ew gotina amine eger muxalifê Qur'an û aqlê selîm be hûn zamin min derew hatiye kirin. Edxwazim di dawî de çend gotinê Hezretî Ebubekir gotinê wî girîng xweş dîrokî ji we re bêjim. Yek digot Hezretî Pêxember bi wehyî hatî parastin lê mixabin ye min şeytanekî min heye û qet terka min nakin. Di do di karên xwe yên bi xêr da pir lêz bikin. Lewre ecelekî pir bi lêz li pê wê tê. Gotina sisiya
ev gotinê ku ji bo Xwedê nayê gotin di wan gotina da tu xêr tune ye. Gotinekî wî din ya çara ez bêjim ew kesên ku ji lomê xelkê ditirsin û heqî nabêjin di wan da jî tu xêr tune ye. Gotina pênca digo sirrê emelê însan sebr e. Gere mer bi sebr be. Xwedê ji divê ya tewasew bi sebrî. Gotina wî ya şeşa divê ji xêrî îmanê ji tenduristî yani ji sihetê çêtir niyametekî din dunyayê da tune ye. Gotina wî ya hefta da wî jî ez bêjim dibêje ku hê ku hûn natine hesab li we hesab natî pirsîn hûn derneketin huzura Xwedê Xwedê we nekişandî hesab hûn bi xwe bi xwe hesabê xwe bikin ka xêrî we pirin gunê we pirin bi gorî wî jî îja li xwe var kirin emelê xwe baş bikin çê bikin. Dixwazim gotinekî din îjatbîra min dibêje Hezretî Ebûbekir divê ew kesên bêemel dikevin mezela dikevin gorê qeydê ew kesê ku bêgemî tu deynê orta bihrê însanekî tu deynê orta bihrê çawa mehkûmê xeniqandinê însanekî bêemel bikeve gorê ew jî mehkûmê ezabê ye. Xwedayê Teala hezar û hezar rehmeta xwe li Hezretî Ebûbekir bike û wî û serî da pêxember însanê qeydî wî qen ji me re têxe şefaatkar me ber duayê wî bixe bibînin di xêr û xweşiyê da silava Xwedê li ser we hemiyan be.